Opozîsyona Sûriyayê ra gihandiya ku şanca wê ya zanûstandinan gihîşt Cinêvê û te kes kire ku ew beşdarî wan danûstandinan nabin eger rewşa mirovî di destpêkê de newa guftûgo kirin û diyar kir ku opozîsyon hatiye ji ber rastiya niyazên rejimê û civaka navdewletî bizanibe. Bernameya dîmistora ew e ku bi awayekî cuda bi her şancekî re bicive ku di wan civîna de wê sê tewar werin gengeşekirin, mirovî û siyasî û rawestandina şer. Berdevkê desteya opozîsyonê Salim el-Muslit îro piştî civîna wan bi dîmistora re bi dawî hat ragihand ku opozîsyonê te kes dike ku tişta ku niha li madaya û dêra zorê û hemî deverên dorpêçkirî çê dibe tawanên mirovî ne di derheqê gelê Sûriyayê de pêwîst e civaka navdewletî bi erkê xwaraba û dorpêçê rawestîne. Herwiha ji aliyê xwe vestîvendî mistora te kes ji wan re kir ku çikar ji destê wan were wê bikin ji bo alîkariya gelê Sûriyayê. Di derbarê civîna dîmistora bi şanda rejimê re îro di kongreyekî rojnamevanî de Beşar Caferî ragihand ku ew bi vexwendina dîmistora ji bo danûstandinên nerasterast hatine û opozîsyon bi nerêzgirtin ji mercên Cinêvê re tometbar kir ku ne di dema destnîşankirî de hatine. Caferî diyar kir ku pêwîst e giringî bi şerê terorê di destpêkê de were dan. Herwiha nebeşdarkirina grûpên çekdar bi taybetî nûnerê Ceyşil İslam. Herwiha Caferî got li gorî daxuyaniyên navdewletî ku em danûstandinan bi welatan re dikin ku em nehatine danûstandinan bi netewên yekgirtî re bikin lêbelê bi gelê Sûriyayê re. Hikûmeta Sûriyayê naxwaze ji xala sifir dest pê bike wekû ew dibêje û bercewendiya gelê Sûriyayê dixwaze. Desteya danûstandinan ya opozîsyona Sûriyayê berî du rojan erê kir li ser beşdarî di Jinêvê de. Ew jî piştî hine gerentiyên navdewletî û Emerîkî û dibin sê merjan de ew jî evin. Demeke destnîşankirî ji danûstandinan re bi destxistina pêşketinan di warê mirovî de û veguhestina danûstandinan bo danûstandinên rasterast. Menal Mihemed, ARK